Temaşevanên hêja, bînerê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV li Rojava û li hemû Kurdistan û cîhanê, hûn xêr û selameta xeleka me nû ya Derd û Derman Sekan Rojava TV. Weke hûn zanîn her roja yekşembê dem pêncê êvarî xeleka me nû heye em mijareke tenduristî guftûgo dikin. Îro xeleka me taybet li bajarê Tirvespiyê ye. Em hatine nexweşxaneya Mirad, nexweşxaneke ya taybet li bajarê Tirvespiyê ye. Rêveberênekê karmendê tenduristî Ridwan Seyid Elî ye. Em ê pê re guftûgo kin. Tu xelatî xeleka me de. Ereb şerek tor ereb hoş bî. Çawê tu baş î? Çava hûn hatin ser sera hûn hatin. Seheta tu xweş bî wela min xwe rastî ka min nexweşxaneyê nexweşxane paqij e û baş e. Ev kengî we dest pê kir we da em nexweşxane we dest pê kir li vir. Ev qestexana Mişfa Murad ya me nû sê sal çêbûn teqrîben ke sala çara de. Taban me me dît me nû nahya Tirbespiyê giş hemû jî xedematê tibî tê de nebûn bi rastî. Meşfek berê tê de hebû ne mufeal bû. Fikrek baş ya me çêbû me got meşfekê li vir ava bikin. Bi xedematê xwe kamil taban. Nahya eşaa de, nahya mexberê de, nahya hewadin de. Yanî niha doktorê got têne vir, ew nexweşê got têne vê dirê gelkî ji me razî ne bi rastî. Nahya paqijiyê de wa jî û em jî çi tiştin hebin, mulahezat me ser wan heke hebin em wa jî pêk tên înşallah. Erdogan hej nexweşxane jî ya cem pê vîne yanî ya ya dewletê nîne ya giştî nîne bes ya tenê. Ya ya me tenê ya me tenê. Ev bû der sê sal. Ev kes sala çara de. Sala çara de. Çi beş cem wan e çi aqsam cem wan li nexweşxanê? Aqsamê cem hemûn ha. Ê dixtorê ezmiyetê cem e dişixulin teban cihazê me qewsiyê elbanî heye xurfa me tawla me şedê heye. Yani emeliyatê me mucehezin ji emeliyatê ezmiyê re. Yani beşê ê neştergerî emeliyata çend odê wan e? Odê me donen ha. Ê neştergerî ye. Ê me donen ha û em yani em dixwazin vêca vê dema pêş inşallah em tabiqî sax bikin emeliyata li gorî şoxlê ku em dînin ha karê ku em dikin duyêm zê duyêm ferah kin şo cihê xwe yani. Birardam çi neştergerî çi emeliyata li vir çêdikin? Çi operasyona li vir çêdikin? Niha haliyen emeliyatê ku em şoxlîne heta niha di nahiya ezmiyê de kusurat em kamil şoxlîne. Di nahiya nîsaiyê de em kamil şoxlîne, meraratê bi tenzîr em şoxlîne, sersalatê rehm em şoxlîne. Yani emeliyatê ku lazim em bişoxlînin. Sewan întîxabî bin ew îsafî bin. Te behsa tenzîrê kir ew laparoskopî cem heye, tenzîr cem heye? Tenzîr cem heye, tenzîr betin cem heye, meraratê em şoxlîne teqrîben heta niha şoxlê bû sed merar em şoxlîn. Heta wek niha meraratê bi tenzîrê ne û heta niha tenzîra bewlî jî cem heye. Bes textorê me niha ê ke cîrah hebewliyê ew hebewliyê tirbespiyê de maalesef hê çênebû. Encên laparoskopê zik heye. Ê ji jina û ê mêra û yoroskop jî heye ê neştergeriya mîzê. Te behsa te got ev cem heye ew cihazê qewsî me tu neştergeriyê ê hesta hemû kat dişixulin. Em hesta hemû kat dişixulin. Yani niha tebdîl Birgoya çîka sefiya hemû kat dişixulin. Niha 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 divê em bê heleqê çê dikin ha wal vanî şixulin dê eşist bêjinê de ser cihazê qewsî dişixulin. Tebdîl mefsel em sê çar hela şoxlîn tebdîl mefsel kamil em şoxlîne yanî emeliyatê ezmî heta ji me tê em cem xwe li vê derê çoxlîn. Me dît hat xutê hatin qezek anîbûn cem wan. Qezek hatibûn. Rast e pênc bûn qeza pênc bûn pîrek bûn hemû. Em li banîn hejorê ne halatê wan a kê musteqir in. Înha eşrafê ser wa dikin textorê ezmiyê û textorê daxiliyê ye û textorê cerhamê mutaba her sê ka dikin. Birayerdan çend textê we hene di nexweşxaneyê de? Textê ê normal û textê heke tiştekî hewarî çêbû. Heta çend texte hûn karin birnê de? Ê me niha 20 textê me ne. 20 textê me niha ev nakê cehiz û cehizên di xurfa de ne cehiz ne em nakê. Her odekî çend textê de ne? Xurfê îsaf ê me niha çar textê me îsafê ne. Xurfa me îkol halê wê ye teban. Xurfa me îkol halê wê ye. Niha îsafa me em karin heta pênc nexweşa wek îro hatî em karin wan nakê îstiqbal bikin. Û yanî em xidmetê ji ware jî bikin. Nehya tibbî de bê ew di nehya fenî de em xidmetê ji ware bikin. Me dest pê kin ji beşê hewarî, beşê îsafê. Beşê îsafê çi li cem we heye li oda îsafê? Kesekî birîndar were kesekî çi? Çi hûn karin xizmetê jê re pêşkêş bikin? Nexweşiyê ku îsafê tê cem me, me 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 bi cihûdê xwe, me yanî me bijîşkê xwe, me murdê xwe, me elma ne çilo îstiqbala îsafê bikin. Nehya qelbî çilo pêr bikin, mesela dextayî bigirin, icraatê xwe yê ku me û elma de bikin. Seh nehya hewasa de, mesela terkîba qestera, qestera ya mîzê, sewan qestera merkezî, se çar hale hatin me çêkirin jê re. Teb'en cihazê sadin du sadmê me li vê derê hene. Me teqrîba çar pênc hale. Bisekin, cihazê got lê Me çar pênc hale jî me yanî me me çêkirine û baş bûne yanî. Qîrana dil bi were, yanî bir jî karin alîkara bikin heta û bişînin heta em bikine vê derê. Û xeynek çi heye cihê neştergeriya ya esaf jî kir li hewarî heke birînek bê tiştek bê. Hew cî heye xurfa me nefsayê xurfê em carna dibine banî birîneke biçûçik bê em vir tedbîr dikin em tesafê tedbîr dikin û ku mezin bê wek niha îro me bira emeliyata me jêr birînayê dirût me paqij kir me bira banî. Te behsa ew beşê tîşkê kir cem we ê eşa çi cem we heye îko çi dî heye cem we? Beşê me yê eşa cihazkî me yê îko heye. Taban truwêye mezin a, baş a. Meceseyên sethî û emîq serê heta niha yanî ê ew ê jî karin ser bişonin. Probê ê rayê xwînê jî heye û ê zik heye. Her du hene. Ê jina jî heye. Ê jina jî hene. Û yekekî dî heye îsafî ye û ji bo xurfa wana ke dixtorek lazim be jê re ma dûna vanî. Ê dî xurfa me yê eşea ya eşea xas e wina kî du cîhazê me hene. Yek sabit a 500 milîampêr e û ê dî 300 milîampêr e wina kî ji bo cenah neqebêna cenah wan de nexweş nikare. Cayê tişkê X-ray ê normal e. Ay normal e. Nexweşê ku nikaribe derbas bê eşea cîhazê mehmûl dibe banî suret digire jê re û dadikeve xwarê. Teb'an cîhazê me CR e. Ew berê ser tehmîdê bû bi rastî. Me tehmîd me ra kir niha bo cîhazê CR cem. Cih derdixe yanî. Cih de derdixe û netayicê me baş in jî heta wek niha û heta suret jî hewz bin carna nexweş in ji bîr dikin suretê xwe winda dikin têne cem em careke dî em tiştekî dî dine wan nake yanî. Em karin Cem yanî komputer tê de heye? Komputer tê de heye. Tê de tê tomarkirin tê de sicil kirin. Ez te got cihazekî ji me ê qewsî jî ew ar ji bo yê heswa. Ew cihazê heswa. Da niştirgirî ye. Niha niha dişuxulin ha min niha tê de dişuxulin li banî na emelî kir li banî dişuxulin bo yê cihazê me qewsî dişuxulin ha. Em ê in beşê te te got em nakê hewarî heke nexweşkî ê dil jî hebe cem ji xwe textît û şitê wila textît ew nakê. Textîta me sê textîtê min in. Di sal. ECG ew nakê. ECG heye. Sadmê me şexale tê ku em lazim jêr dikin em tedbîrayî nakê kamil dikin teban Ê mey textorê mey qelbî yê niha bûne sê textorê mey qelbî exsaî qelbî hatine niha cem me. Bajarê Tirsî bi xwe ne. Bajarê Tirbespiyê de nû hatine. Ê pispor ne. Eywa. Em tedbîra wana kê dikin heta min jê hala xeter muadira dikin dûv re got lazim bê qestera em ma dihewlêne bi rastî em ya Dil û çav ya dil û çav yan dihewlêne Qamişlo. Em ê beşê dî beşê ê teqîgehê ê mexberê çi test cem we çê dibin kîja wextî? Mexbera me jî mexbereke pêşketiye bi rastî. Me hemû tişt aniye, hormonî me anîne. Yanî niha hewatisê ku ji mir tên, ew nexweşiyê ku tê cem e cem e dernakeve. Di nahiya şewar de de, di nahiya hormona de de nexweş hemû li cem e, em tehrîya wan cem xwe çêdikin vê li çêdikin. Yani tiştê pêwîst hemû cem wan e. Hemû cem e. Heye carna em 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 nû dikin tiştê xwe, em cîhazê xwe nû dikin, em carna çêna em muqarenê neqibêna cîhazê xwe Qamişlo de dikin. Teban mexabirina yanî yanî navekî wa heye li Qamişlo. Em carna eynê em li vir jî çêdikin. Ez carna ez qezan eynê dime Qamişlo jî. Ez dibêjim ka wê No kontrol yani. Baş ne baş kontrola me baş e. Ji bo textorê muxtar ku derman deyne û mualecayê bike bêhtir nexweş fêdî bike bi rastî. Birayê tu ev nekî cema hormon hene, ji xwe CBC hene, ê testê kîmyayî hemû cema hene. Hemû hene. Em ê êne elî ji elî xwînê ve xwînê çawa peyde dike? Xwîn ji wir lazim bû bide nexweşekî bengaya xwînê cema heye yan hûn xwînê ji cekî dibin cih de yekî xwe bexş hûn dine ê nexweş? Ji bo xwînê piçikî zehmetiyê em dikişênin bes xortê me yê mexberê îdarê teban Me mecmuek çêkiriya, mecmua daxwestina xwînê kengî bê em em dadixin ser mecmuayê xîlala nîv saetê saetekê edadna baş têne cema bi rastî. Xelkê xwe bexş tîne baş halê xwe tên halê xwe tên. Grup ka çêkiriye komeka wa ser WhatsAppê. Komeka wa me çêkiriya bes em dadixin cih de dibêjin. Ev grup pêwîst e tên. Tên mucerred dibihîzin û xwîn lazim e li halê xwe tên saeta xwe bê pere. Bê pera. Ev xwe cima kîsê hazir e kîsê me dane cima. Kîsê hazir jî rast. Çend kîs jî ke bêne xwestin û kar. Kîs vekirî yanî zêdeyî 500 kîsê ana cem me îhtiyat hiştiye bi îtîbar bin gidim cem me nîne em xwînê nikarin bihewzên cem xwe em mubaşer din nexweş yanî. Em tehlîla jêr çê dikin. Testê ê pêwîst. Testê em Australî wana ke ê wan mijar çê dikin dûr em dina wana ke. Yani xwîna gondistin jî kî û testê ji ser jê dikin nikarin nexweş. Testê ev ê pêwîst e. Birêz Ridwan ev cihê nexweşê ê Nexweşiyê zarok e. Ew hûn çawa çi beş cem wiha ye dixtorê ew kî ne, çi tiştê wan hûn dikarin ji wan re amade bikin? Ji bo zaroka qismekî me xas heye, qismê hewadna, xurfeke me ji wan xesandiye, pênc hewadnê me ne, sê xewasê me ne û muşeekî me ye. Ehlê Tirbespiyê teban ehlê Tirbespiyê gelkî feyde jê kirine. Yanî nexweşiyê cem me ferden wesatiyên rojê em sê çar qeyseriyan biçoxlin, yek du hewad ji wan lazim e. Ewela me şeve kir mubaşereten bi hewadan anîn. Min got ji bo zarokê berî ev zaroka ku berî wextê xwe çêbibe herê Qamişlo lebekê bike ew birê de tiştek jê were me li vir ane çêkirine û textorê serê jî textor ne jî hatîne bi rastî û Pisporê zarokan e. Pisportê zarokan û netayicê wan nake heta niha bi haşim bi rastî. Yanî ti kesî gaze nekirine ji wan û esarê ku me danîne ji wan nakêre esarê kêmî sûkê ne. Sûriyê ne yani. Cem we min tu got çar hadîne na. Pêncin. Hemû amade ne monîtor da heye hemû. Monîtorê wa sê monîtorê min banîne na. Oksîjen. Oksîjen. Oksîjen ama merkezî. Oksîjen sentral e navendiya. Ji derve dikeve hemû oda de. Dikeve hemû oda de jî û hewadin de û qismê emeliyata bil esas Daîmen çar qinîne me îhtiyat hene li wê dirê fî hal. Dinya pirsgirêk çêbû, çik çêbû. Dizîk çêbû, ştek çêbû, ew hadnê me elûm zarok, ew emeliyat bê bê oksîjen nemîn. Pirsgirêk we ser oksîjenê heye çi oksîjenê ji xwe pêde dikin? Oksîjena cem me haliyen baş e bi rastî em teamulê pê re baş e ji me re em kêm nebûne jê bi rastî. Em em dixwazin meşrûê xwe ferehtir bikin. Mesela tewlîda oksîjenê em bên bi rastî piçekî hinekî weqt ji me re divê. Hinek îmkaniyatê me belkî negihne vê meseleyê hanakê bes ew jî programê me de înşallah. Ji aliyê bencê wan çav dikin dixtorê bencê hene yan karmendê ew dixtor yanî fenî ne cem wan? Dixtorê pencê wellahî nînin belkî tu xwe zanî diktor di wan ser mistewa ser mistewa hemû kî nînin. Hemû kêm in. Û ez ez 20 seh salî li Qamişlo mam teqrîben textorê ku bixetên yanî Qamişlo hemû kî girkî girkî kêm. Dêrik yek hebê. Dêrik yek tenê heye. Qamişlo tu çar. Êl cema fenî ye teban şehade pê rê hasila mucaza mucaza resmî ye. Ev sê sal em şixulin zêdeyî sê 4000 halim şixulîne 10000 ekîd çêbûne. Hemû qetan nîne sêrê bê wa nahîne. Ya xwe cî ya piştê ya. Wana kêm hemû ka şixulin heta niha netecê me baş in yanî bi rastî. Heta em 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 mutabaa wa jî dikin carna jî heftiya ewel ji bo mesela carna jî texdîra qetanî serê wa tê jî em heta li malê carna mutabaa wa dikin heta niha gezin nebûne ji me bi rastî neheya texdîrê wa nake. Rêza ev tê nexweşxane nexweşxane taybetî ya û ji dixtora re hemû gav kiriye ji gişt milet jî vekiriye. Dixtorê pîspor kî tê cem we? Pîsporê ya hastowa çend in, ê jina çend in? Dixwazim te fikrek ji me re gotiwane çend têne cem we? Ez ê piçikî zêde kim vê nakê hinekî Doktor Doğan. Destpêka wê nakê me dixtor ji Qamişlo tanî. Minê te bi xwe re tanî te. Dixtor nebûn bi xwe re tanî carne carne emelî çêdibûn min ji Qamişlo bi xwe re tanîn. Ev saleke ke sala duwa de dixtorê baş çûbûne. Bi şên û hatin. Bi şên û hatin. Niha ê ê hastowa siyê me çêbûne ê hastowa. Ê zaroka niha didone. Ji bajarê Tirkiyê bi xwe ne. Ji bajarê Tirkiyê bi xwe ne. Gundewarî ne. Ê cêraha amê niha yeke niha. Em belkî inşallah hinkê dî jî werin. Ê dil niha bûne dol cema û ê daxiliyê wan nake şixulê ça siya cema ne. Min dît niha behs kirin niha xweşxane çend taq in? Çend rêz in? Çar in. Me me do me sê jê tabqê ewel wek dibêjin xedemat in. Îs'afa, mexbera, eş'aya. Tabqê du emeliyat û xurfê razanê û hewadnan e. û xurfê tabqê siya ê nexweşan e û ê çara ku em bi destpê bikin em ê kine xurfa emeliyata sê xurfê emeliyata mezin û xurfê înayê min çêkin inşallah. Yani rêzek kine beş bo yê neştergeriyê baş e. Yek li halê xwe çêbin inşallah. Birayê Erdogan ha ji aliyê karmendê ve çend karmend in heke tu zanî ê hemşîr û ê karê adî dikin nexweşxanê. Şixulê 22 wan e. Şixulê 11 hemşeran e, 11 mumerdin diqibêna mumerd û yanî keçik û xort in. Şeş ê paqijkirinê wan akêne. Sê sibahan e, do bi duwan e. Dayîmen em dixetêne. Em ser paqijkirinê gelkî direkizênin ji ber ku meşfe divê daîmen paqij bê. Rastî ke nexweşxane paqij bûne ev nake wekî ew jî kê şada meştere Gelek spas. Û her heftîkê deh roja em emeliyatê xwe û mutabiqa kamil em diezilên wan akê. Taban eşaa me heye, eşaa fewqel benefsecî heye, nexweşekî gûbîl bû edo heye, nexweşekî sil bê, nexweşekî lo bê em xurfayê digirin 24 saeta em digirin heta werê eqmandin nûke em wana girtinê de. Yani bi şê tenha behs kirî ji bo cihê baz nedê. Ji aliyê pera ve tê ew nake nexweşxaneke taybet rastî ke me tê bi çavê xwe tê nexweşxane gelek pere lê diçin. Hûn çawa dikin? Hûn heke alîkarî şirîkê hebin yan heke kêmasîn hebin Hûn çawa dikin ji aliyê teklîfê ve û ji aliyê ya heye godaniyê şixulê re. Doktor Doğan êgo qetayê xas bişixulê me şafê xas bike her xisare niha. Yani ên hanû vekê gelkî xisare bi rastî ji we re. Bes xuda got me gotiye em ê seha vekin me xisarî dayê pêşiya xwe bi rastî. Be ez esarê Qamişlo jî nas dikim û ez ê menatiqê şekil em nas dikim. Esarê me belkî ez nabê me te nêvîne belkî ser nêvî re bin bi nisbê ji wan nakê re. Yanî razana me 100,000 e teqrîben. 100,000 e me nemama. Xurfeyê me hemû mukeyef in. Yanî nexweş heta niha gazinekirina ji mesela tekîfê û mesela tebrîdê û mesela xedematê temrîdî wan nake. Hewadnê me em me kiriye 300 bi rastî. Îşrafa dixtor 100 e 150. Ez bêm kêmtir jî bajar. Kêm e. Ên hay Qamişlo digihê 700 î teqrîben. Ême me got na. Yanî millet feqîr e yek jî. Xan tewşanê zanibin rastî ke jî kê negom pesnê nexweşxane din. Nexweşxane alîkariya milet dike yanî ji xelkê re pêwîst e û xwedê tifê de gelek nîn rastî ke. Me bi çavê xwe dît û ez jî berê me kar tê dikiriye. Ev esarê min din bore dimeşê lê carna hinek ku tirke biçûk çê dikin 300 hezarî dixin razanê. Êwa nexweşxane oksîjen û kondîşên û kehrebe 24 saetan. Em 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 nehîke tîcarî em lê namezînin Doktor Ridwan bes em çi dimeyzênin ewel min got min dixwazin va mewdî'ê hena ki morê xedemî ke textorî ke tib ser me neştexil bê wela mesela ticaretê bixinê de me dixwest es'arê me kêm bin ji bo em nehêlin tike ser me biştexilê vê dirê bi rastî û em şifa wehîd in em em ne em nikarin elemê îstiglal Hemû nasê min, hemû ehlê min, hemû û em ji mentiqê me tev ehlê me ne û mervê me wana kêne bi rastî. Hemû gundiyê min ehlê min. Yani em nikarin es'arê bilind Destpêka wê di salê ewel malbatê şehîda belaş bûn. Birîndarê herbê û ê tevcîrate hemû belaş bûn. Heta wekna heta wekna me ew jî anî vê dirê bi rastî. Heta malbatê şehîde beriya fetrakê sê çar amelî em şixulîn me meşek ji wan stand bi rastî. Xanê bêje pirsa dî heke kesekî hejar bê yan kesekî gotî helî tenik bê ew çawa bike te re biştexilin ji alîkariya wî bikin. Ez ê ez ê bes helekê ji te re bêjim Doktor Dogan. Beriya heyvekê zarokî biçûcik cema razay bû. Şolê sê roja ma. Faturayê şolê milyonek milyonek û 200 derket. Ez facî em got ser înternetê daxistina no Meşfa Murad yek tê de heya dawa pera dike. Û ser meşhûr daxistibû. Ez cê dest pê ştexlî. Xwediyê meşhûr em gotê meşhûr rake û tê jêr bêjî beriya xwe bi îdarê xê. Em rûniştin wê dirê xortek hat pera bidê. Min got ewel şî eyb e tu werê deverekê di bo mesela pera êma min ticarê min pera û zaroka guneha ye. Xwedî min pere jê nesand. Kesek ji bo pera pera navegirê û naxîrê. Na doktor cem ev tiştê qetan yanî exlaqê me jî çik nakin em jî ê vê mantîqê ne em jî feqîr in em ne em ne çîk in em jî feqîr em jî xwe hesêb dikin û em rojekê wilo li me werê got nebê bi rastî. Berdan çi hêviya ji pêşerojê em dixwazin çi bikin nexweşxane dîte behsa cihazê CT scan kir tebeqê dikir. Behsa qesra dikir. Ev hêvî û pêşerojê de çi bin cem wan? Xwedî hêviyê me niha doktor mesela tebeqî gelkî muhim e ji me re bi rastî gelkî zehmetiyê em dikişênin ser mesela tebeqî. Ji qezaya war ji bo tiştê hewarê. Qeza wek na îro niha bekî tu hazir bûyî pênc ayîne cem e pênc qeza yek lazim bû tebeqî em mecbûr wiha bişêne Qamişlo. Carna tên carna nayên ê bixwaze vegerê divegerê bi rastî divegerê cem e xedematê me ê bixwaze Qamişlo jî dimîne em mutabaa wî dikin. Ew jî bihaya giran e nek nikarî. Erê em mutabaa wa dikin em meşafîya re dişixinin ji bo zû şixulê wiha bimeşêne bi rastî. İnşallah ew jî nêzîk ne dûr ew jî ew jî. Xwe nexweşxane jî vekiriya ke dixtorin tiştên xwe bixinê de ew jî kar bikin tê de weke ê dil heke qestera wa ji xwe re bêne cihazê. Erê qestera jî qestera cihazê. Meşrûek hebû qestera bes negihat helî negihat helî bi rastî bes hebû yanî meşrûê qestera hebû teqrîben me gihande talî jî bes vê talî çênebû nesîb çênebû sekinan bi rastî. Tê tu gotina bêje ji nexwe temaşeyê me re ê nexweşxane temaşeyê Rojava. Saeta we xweş gelek spas ji we re. Em kêfxweş in bi hatina we bi rastî û hatina Doktor Duan teman Doktor Duan mielimê me ye bi rastî em ser destî jî elimîn ez ez musaid cerrah im teman bi xêra Doktor Duan û Doktora Temader û dextorê berî me jî yanî gelek nav hene bi rastî ez naxwazim nava hemû ka bêjim ê hezir tenê ez bêjim ez şukra we gelkî dikim we tiştê ku ez gihan me de fedla we ez gihan me de teban û ez wî fedlî ti carî ji bîr nakim û spas û saeta we teba. Em spasiya we dikin dixwazin çi kesê ku karibe di welatê xwe de tişekî çêkê em jê re pîroz dikin rastî ka. Tu çi karî bike û ekê mesîha bin. Bes tarîka ew tişta ku tu çê dikê ji welatê te re û ji milet re ya û xêr. Saet xweş gelek spas. Saet xweş gelek spas. Saet xweş. Temaşevanên hêjan hatine beşê hewariyê li nexweşxana Mirad li bajarê Tirespiyê. Mêvanê me karmendê tenduristî Arî Remo ya. Birayê Arî bi xêr tu selameta xeleka me. Çawî tu baş î? Ev nakê beşê hewariya. Ew çend textê welê hene? Sê esaf hin, sê text in û xidmetê elzamî, temrîdî, yê tibî hemû mutewacid in. Ev 24 saet heye na? A 24 saet mutewefir daimen. Ev çi alav cem hene ev nakê çi alav tên? Halên evnekê cihazê sadim cihazê saeq evnekê dikun heletê înaaşê tên. Ê got lê wan kê sekinî bin em dine wan nakê. Û ev der dermanê Dermanê hewarî. A dermanê safî nakê hemû yê mutewacid. Ev nakê jî tiyûbat in. Tiyûbat. Xuteke ji bo hilma hatiye gotin. Hatine girtin. Ev larîngo ev deqina tiyûbê. Ev qasê li beşê safî çêdine. Ku qesatirin vir de sirengat. Ev nekê sond jî. Ev ji bo cihazê section. Û ev nekê cihazê am. Ev ji wextê hewayê berdaş. Ba berdaş yek. Tamam. Ev nakê ev hemû 24 saete ji xwe amade ne ji bo. Heke nexweş nexweşê dil bê cem ECG heye. ECG ev nekê li para textê qelb kahrobayî. Bûn bûna texta dil. Bûn meşakilê dil bûna kê hebin. Ji wan kê re çê dikin vir. Ev nakî ev nakî ew jî kê amade hebin. Wekî tikeke nexweşkî birîn hebe hûn çi var birayê ariyeke birîneke kuşkî wanekê hûn. بكون تغيير ضماد اول شيء بنكي مهمه توقيف نزف اهم شيء طبعا وبكون الدكتوره تشتغل حتى اه يعني تشتي حواري جي اه طبعا وفتح حتى تخوري فتح وريد بكون مسكنات الم وتشتي ضروري يعني هبن ام برای او جم سیرومات جی همو جان سیرومات او رینگار و ای كامل كامل سيروم ملحي كامل انجل شتي مطلوبان ام بيتكن حتى الدكتور تيجي او چند کارمندن ای بشي هواري چند بشي هواري ام دو اسعاف دو جناح او شورو 24 ساعت 24 ساعه. شاكر خاطر ام دي جمت دي علوين اي شوكانه دي سي اف چما دو جمعه بكون جانا عندي حالتين عاشتين بكون هر دو حالة في دي جهاز متواجد بن ممكن نفس هيك حالة كوري بلكي دي حالة وين كان بشوازه دي زيدي كسي كيب اي خوش دي آه. يعني يك تاني نكافية آه. و كان خوش قوتي چی لازم پیوستون جرت غاب اه طبعا خدمنا سعادة خوش قالك سباس. تماشانê jiyên hematine beşê neştergeriyê li nexweşxane mirad du odê neştergeriyê hene yek jê ya alavê ê bijîn arkê qewşî tê de yek jê ya neştergeriyê ê giştî ne û ya laparoskop tenzîr tê de. Mêvana me karmenda tenduristî Fatme Salha xistan de tê de çawê başî Başım çawa? Estrazî bê. Li vê odahane kir li her du da kar dikî. Ez qismê ameliyatê kar dikim merdê ameliyatê min. Sata te xweş bin. Em rêz تقریبا چند نەخۆشتێن جۆ چند نەشتەرگەری جۆ چند عملیات هەنا؟ تقريبا روجي أم نه عمليات شتكن. جمت من ديت الفيديو احنا كالاف هنا على فيت شنو بناكي؟ أري أو جهازي مي تنظيري عملياتا أو جهازي مي الصدمة شو عملياتا أو جهازي مي تنظيري. تنظير عمليات تنظير شو عمليات تنظيري جراحي عم تشغلون و وەک شتێن وەکە زراواناکی ئەوێ زراوە تورکیا تورکیا هيك دانا ما كسات ما بدو كراجي شواناكي ودادم دي ودادك جهازك جمع مزن الشايق. أري جهازي قوسي جهوي الشاهية. جبو عملتي حصتو هناك جبو عظمية. وقسم جبو عظمية. نعم. هناك جبو دي هشكي على في تعقيم جمع هنا. أري يعني تعقيمه كاملة معقوم أدواتي من تعقيمي حمو هنا. ودرماني ودرماني جمع أري. همو پیدا من درماني حمو ولكن يعني خوشي غوري فيدي كان اشتركي جيري حواري لازم اسعافي لازم به حمو تشتري پیدا يعني ام حمو خدمات طبي ده جاهزين. ايوه وچند چند هفتهم بالكارت كن بشي يعني وزميلي خو ام دو شخص. وهر سي دوام دوام كتاني ولا 24 ساعه من هردكن؟ لا دوام كتاني. ايوه ودوام كتاني وهكا بشرط شكل لازم بو يعني درنجي شوي. درنجي شوي جو ام كاربم ام واجب انساني. ايوه ساعتها خوش بوجه. تقولوا غازني تهنا تيجي كاريتا بشكي زحمتها راسك تعبا. لا واجب ميا. قالك ساعتها خوش قالك ساعتها خوش. هاتنە بەشێ لێنێرینە زارۆکێ بەری وەختی خۆ چێ بووی دوێژانەکێ پریمەچور ینی ئەم ناکێ وەکە گوتی ICU نوناتە ICU ئەم بەشیانەکێ پێنج ئینکوبێتەکە پێنج حەدنەتێ دەهەنا و دغا وەسەیشتێ دەهەنا ئەڤژیکێ جیها علاوێ ئێ ریسپیراتۆرە ئێ تەنەفوسی نایە ئەم ناکێ ئێ چارەسەریە بە شەوقەیە بژێن فۆتۆتێراپی سێ علاون. اویاج کیش بوی درمان وقت درمان زاروکا درمان سر کمپیوتری حضرت بن بجنه دا الکترونیک انجکتور اف دو جمانه که هنا بش و بعدش که نخوشی گو نکر بهلما خو بنو بين سر علاوه علاف خو بناو دوتنه و بجنه عربي جهاز تنفس صناعي اوجي که بشه زاروکا تایبەتی نەخۆشخانە مراد لە ترسپیە. Temaşanê hêjan hatine te beşê taqîgehê taqîgeha nexweşxana Mirad li bajarê Tirespiyê. Ev nake ku hûn dibînin gelek alav ji wan hene alavê ê kîmya ê hermonata ev biraderê min ji ser kar dike mîkroskop heye ev nake jî kê bi vir jî kê wextê encamê ê testa derdixin ser kompîterê wa çê dikin. Ev jî kê 24 saete kar lê heye û çi test pêwîst be weke rêveberiya nexweşiyê gotî nexweşxaneyê gotî çi test pêwîst be ji wan re heye û heta xwîn jî li vir testa ser çê dikin heke yeke xwîn jê re pêwîst be xwînê didê de. Em ê herine beşê ê tîşkê. Kerem kin. Temaşanê jiyan hatine beşê tîşkê. Ev nake tîşkaya dijne tîşkaya normal ya ya simple aşa basît e bûn dijne. Ev mêvanê me karmendê nexweşxanê Amar Ekremat xursa te dikim. Ser çawa. Çawa başî. Sağ robîn baş bi. Cema çi cema cihazê ê ê tîşkê? Ava cema ev niha haliyan hatina qismê eşa. Cema cihazê sabit heye. Teqrîben voltawî 500 mîlî ambêra. Ev nexweşê ma sedir kamil kam kafet al a'da digire. Û cihazê me hedî jî heye navî CR a. CR hûn baş in yanî kasê derbas kir jî ser laptopê derdikeve. Ne me dixe nav avê û asîdê û cih derdixin. Na na ev ji weqa salfa xilas bûn elhemdulillah me cihazekî CR aniya gelekî hedîs e mucerred kasê derbas dibe cih de mubaşereten ser milê laptopê derdikeve û cihazê me yê neqal jî heye. Cihazê me yê neqal jî ev ku nexweşek nikaribe dakeve xwarê vê derê aliyê qismê eşea Em dina cîhaz em dûm ve banî û elhemdulillah. Em çi oda nexweşê bi xwe. A em çi oda nexweşê bi xwe em siretê nexweş digirin cihê de em kaseta xwe tên em li vê derê em derxin. Tu ew ew elevê ê got karin bibin ewê neqal hûn karin bibin heta mala jî ji wan re. Na em em nikarin em bibin mala. Nexweşkê mal de rûniştî bin nav ciha de nikarin bibin. Cîhaz ne me dî hene em karin a cîhazkî neqal heye cêbî heye mero karê yanî here bê mala jî xaseten ev ji aliyê meşfê ve ye meşfa Murad ve. Ev nake hûn ke şev û roj li vir kermendî wan. 24 saeta vekiriye û minawib jî hazir in û bi nefs el-weqt textorê ezmiyê jî hazir in. Nexweşeke hawarî bê ya ke qeza bê tiştek bê li cem wan. A kamil el-icraat li cem hemû tişt dimeşê. Ew çend xort li vir kermendî wan e ê li beşê tişkê? Teqrîben em di rojê de em di do nisê ne. 24 saeta minawib in û hazir in. Ez çi ez yek herwarek li vir heye. A daîmen herwar yek li vir heye. Gelek spas saeta te xweş. Sax bê Rabbî. Baş hanêjan hatine beşê dermanxaneyê nexweşxana Mirad va tijî karmendê tê de kar dikin. Birayê birêz Erdogan ev nake çi derman cem hene ê ê hewarî û li ê nehewarî cem hene. Ev seydeliya me em bes dermanê îsafî bijîm tênin. Ê derman êdî heb ew şeraba çênabê ji me re kemiş ve çênabê ji me re. Ew dermanxane ji derve bidin. Ê ji derve bêne ew nake. Ê seydelî jî hene heqê wa jî ser me heye bi rastî. Dermanê li cem me sîromatên, ambûlatên, flakonat tiştê îsafî ku em karibin em xizmeta nexweş bikin. Ew ê qelbî ne teban. Ev ji 24 saeta vekiriye. 24 saeta vekiriye. Bare da havîna cemidiye û çile jî germa. Sara wala. Havîna sara. Cemidiye erê rast e. Ev çend karmend tê de li vir kar dikin? Ev nakê sê ne niha çar in. Yek ji wan nakê cihazê ye niha sê cemana 24 saeta dikin. Her heşt saeta yek ew yek jê zêde ji kir. Zêde dikin xwe mirtah dikin carna zerfek îctîmaî war çêbê êdî dewsa wan nakê de. Û dermanê hemû tiştê ji pêwîst ji wan peyde dibin hemû. Hemû tiştê me heye hazir. Çikê sarê wa bihane jî Xwedê min ji mustewdeatê murexes em têne ne murexes. Dermanê gotî ê fermî ê nîzamî. Ê nîzamî em têne ji xwe re heta ji me tê em. Saet xweş. Temaşevanê hêja niha hatine beşê neştergeriyê oda du ya nexweşxana Mirad li bajarê Tirespiyê. Wek dît berî gêlikê ew neştergerîk hebû nexweşek hatibû qeza bû. Doktor Sîpan Muhammed Ata Muhammed pîsporê neştergeriya hestoya karê xwe li bajarê Tirbespiyê dike. Bi xêr û sihetê te xeleka me doktor. Serçavan. Şawê başî. Xwedê ji te razî be. Doktor ew berî kêrîkê ew nexweşxaneyê nexweşî cêr şixulî neştergerî û çi amelî bû? Ew amelî kesr unuq fexid bû. Cêr carê digotin kesr mot. Nexweş emrê 70 sal bû. Berî niha berî cîraha û teqaniyatê cîraha admiyê çêdibin. Nexweş li erdê dima, iltihabat war çêdibûn, meşakilê xeşkerî şewanakê bi rastî nexweş dimirin. Ha dimirin. Vîca piştî ilim pêş ket, gelek teqaniyatê tesbîta baş kestina çêbû. Ev name sefîha DHS jê bên yanî sefîheya em birxî derbas kin unuq sebatiyê gelkî baş a ji emrê wilo re. Nexweş xitiyar bû emrê 70 sal yanî bi emelîke wilo Şixulê sê heftiya nexweş dirabê, dimeşê, divegere heyata xwe yê tebîî, mirî temam. Xweşbenî ew nexweşiya berê digotin şikestina mirê ew nakê dikarê wê nema ew nakê na. Nexweş hemû ne çareser dibê bi hestina divegerên weke berê. Ana ilim pêş ketiya çi şikestin be îlaca wê heye. Tu ji xwe tişta ya baş û wek geşbînîn û ew amelî li bajarê Tirbespiyê çê dibê li nexweşxana Mirat. Gelekî baş in. Tirbespî bajarekî mihtacî vî karî bû bi rastî. Berê meşve tune bûn, doktorê îxtîsas wan tune bûn. Anha Mişfa Murad û heme tişt heye. Ji aliyê emeliyata ve cahizî ye yanî cihazê eşa, tenzîr, çi lazim bê, mexbar heme tişt heye û husnê me tiştê lazim di kar de heme mitwefir in. To me pisporê te ê hestûye em dixwazin behs kir tu çi niştirgehê dikarî vir kar bikî, çi emeliyatê dikarî vir çêkî? Em karin heme tiştî bixwazin. Ew ji me re bêje wilo berfereh ji bo nexweş zanîbe. Şikestin di ku de re laş de bê li vê meşê bi kar tê. Ameliya wê nake. Çi çi Yanî mefasıl heme têne şixulandin. Kisûrê hestoyê mezin, hestoyê piçûk heme tişt tê şixulandin. Hemû cem hene birgo birgo, sîx, sîx heme tişt mutewefir. Tu dît ew cem hebû elevê ew ê tîşkê ew ê ark ew ê qewsî. Ew jî kê ew jî kar tê. Cahiza ala tû şeva. Ji bo bê xuyakirin di ku de. Ew nake eş'a mubaşera mislama dikin ji bo em zanibin hesnê me di ku de ye, birgiyê me di ku de na. Bi diqa yanî derfet. To ji vir hê çê bû derfeta hûn biguherin wanake ew coka wanake bi jin xisrê sînayê bari bijîn de. Yanî nexweş emeliyatê îsafî bin jî siwan hadis bin. Garan beşê hemoka. Û nexweşê bar dibêje yanî mesela nexweşîk muşkila cem nexweş mesela heyveke saleke du sal in gazina jê dike em kar tên emeliyatê wê nake. Hemû tiştê şoran de. Rastî mintîqe bi hacetê tiştekî bû. Berê Tirbespî me nexweş mitter bû herê Qamişlo. Tiştek lê nebû ku gundekî bû niha. Doktorê daxiliyê tiştin wilo besît hebûn yanî ê zaroka wana bes emeliyat wana tiştek nebûn. Gelek emeliyatê new'î dibir şixulîne bi rastî. Weke çi? Ê cîraha admî ye yanî emeliyatê tebdîl mifsel wilo kem şixulîne. Ew jî li vê dê li Tirbespiyê bû. Tiştekî baş bû. Bi rastî netaic gelkî baş bûn. Tiştekî pîroz e. Emeliyatê hestûyê mezin şikestinê ê mezin. Yanî şikestinê hadis ê safî bin, şikestinê kevin bin, ê zehmet em vê dê şixulîne gelekî yanî. To karmendê wan çend çend dixtorê ê pîspor bi kar dikin ê neştergeriya hestiya, neştergeriya giştî? Diktorê hestiwa du diktor hene hal hazir. Niha Diktor Brahîm jî hevalê me hatiye. Em bûne sê diktorê hestiwa li vê dê. Isaf 24 saeta. Hûn li vir tirsî dirûnin jî kilvê dirîn. Dirûnin ala tûl. 24 saet hat yek ji vir heye. Tamam. A. Û nexweş bi rastî girtî mirtah bûn. Yani şûn hatina Qamişlo bi rastî nexweş berê taba rê, mesrûfa rê rojeke kamil diqedandin heta icraatê xwe ji teswîrê ji tehalîla ji tiştê wilo emeliyat meselen nexweş li Qamişlo emelî çêdikirin du roja sê roja li meşfê wilo diman. Ehlê wa bi çûn û hatinê te'ebîn, mesrûfê te'ebîn. Li vê dê me gelekî bar ser wa sivik kiriye. Cem ala wa ye. A, cem ala wa ye. Nexweş berê min qir bû herê Qamişlo îro na. Li mala xwe wê bê meşfê emeliya xwe çêkê, nifsa rojê roja pişt re wê herê malê. Joyneke hewarî be heta bigihî wir jî ew jî nî saetek heye ku tadelê were. Xwîn bê tiştek bê. Îsaf bi rastî meşfe her tişt dixedimêne. Yanî tiştekî ku nexweş ji mirinê derbas ke. Hemû tişt jê tê qedimandin. Tiştekî yanî serê 90% mitwefir e. Tiştên hene weke tebeqê mihwerî li Tirbespiyê li vî bajarî nîne. Ew gazne Birederê Merdan jî kê bû. Mecbûr in nexweş bi rastî diçêne Qamişlo. Lê wekî dî her tişt heye. Ha tu banga te kesek ji hevalê me karibe tebeqî bêne ji xwe re ew nexweşxane karibe. Erê wela gelekî baş bê. Yanî bi rastî wê ji xizmeta milet û xizmeta xelkê jî. Ji milet re, ji xizmetê re wê gelekî baş bê û ji xwediyê wê re jî wê baş bê yanî. Tu çi gazî wan dikarî we de çi tiştê zehmetî hûn dibînin ji aliyê xwînê ve, ji aliyê heke tiştên ji pêwîst bin ji we re hûn peyda nebin wê kêlîkê? Zehmetî yanî bi rastî me ji fe her tiştî diqedimêne bi şekil am. Zehmetî ne besît hene yanî carna tehalî ne new'î ne nexweş mecbûr bê herê bajar gidî çêke. Temîna xwînê me ji fe mecbûra yanî muteberîa tênê ji terefê xwe ve. Dengdem li vir nîne. Bes ew jî tê xetandin saeta wa xweş yani. Xwe benga me jî berpirsyara hemû kere. Tev zehmetiyê jî bi rastî bi kar tênin. Em xwe ji aliyê benga xwînê benga me ji berpirsyara re nû li hemû bajara benga xwînê hebe. Belê wela. Li vir bê li Amûdê bê li Dêrikê bê. Me bi rastî bajarê Tirbispiyê çi ji bo mileta ji milet re jî. Temamen ha. Tor alîkariya we bi dixtorê dî re çawa ê hundirûn we re ê daxiliyê we. Yanî bi rastî Taawun heye yanî ha îro nexweşkî min hebe ez wî dihedirim ji emeliyê re îs'af bê çi bê. Doktorê daxiliyê tên îko, doktorê qelbiyê meselen îstîşara xwe çê dike, nexweş fehs dike, ji aliyê ve hazir e nehazir e. Yanî kak amade dikin berî neştergehê heke tiştek hebe dora wî. Hadisek sêr hebe meselen tê em wî diqeyimên doktorê cirha amê dibîne, doktorê admiyê wî dibîne, doktorê daxiliyê tê îko jê çê dike. Tiştekî weke dibê li gor îmkaniyata gelekî baş e. Ustam Qurban dixwaze ev xelata behs kirî wextê ku qezak tê pêşeş dixtorî dibîn ji bo nexweş zanibin gaz nanekin ev tiştekî zanistiye û zarûrî ye ne got ji bo yî dixtore ev ji bo yî nexweşa ye. Ew ji bo nexweş e îro nexweş were îsafê xweşik fehs nebe xweşik newê qeymandin yanî edem el muaxeze ez diktorê ji reha edmiyê me ez ê mêzênim şikestin hene tiştê wilo hene bes ez ji zik fêm nakim divê diktorê ji reha amî bî. Dil, zik, şekir. Divê diktorê qelbiyê. Ducanî bê, hemil bê. Diktorê qelbiyê mesela ku do derce çêdike ev îko betan wana ke ev icraatna îsafî ne ji nexweş re gelekî darûrî ne û lazim e diktor hemûyî bibînin ji bo xatirê la semehela tiştekî veşartî hebe zikî wî de dilê wî de xuya bike. Uca tê de ev nav nedim tê carna gazina tê dibara çûma îsaf hev qet ji xwestin. Rastî tişê îsaf dixtorî de wilo ye. Ev protokolê ilmî ye. Protokolê ilmî ye. Protokolê ilmî ye. Hadisek hat divê diktor hemûyî fehs bikin û biqeymênin. Heta hala wî meqbûl bê lazim e 24 saetan muraqebe bimîne. Ev tişekî Dê razî jî heta tişek bivêjî nebê. Tiştekî pê ve nebê jî mumkin e piştî du saet, sê saeta, şeş saeta tişek pê re xuya bike. Yek ji wan ke derbê serî ne jî. Ev nexweş meşfê razayî bê diktor wê werî bîne û weyî bîne tiştek nû xuya bike piştî du saeta, çar saeta wê xuya bike wê wê tedbîra îsafî jê re werê qedimandin. Bes wexta nexweş bê vê vê gelîkê tişek bibe nîne û herê malê lazim xela tişek malê pê ve Çê bibe heta were meşfê heta doktor Em doktorî de heye divê yani 24 saet heye çi 24 saeta muraqebe ji serî heta ling heta got tiştek pê ve tune be ev protokolê ilmî. Tu nav pirsa wî dawî dixwazî şedek te ji temaşevanê re ji rastî ke vê pêla tawî gelek qeza ji me çêkin. Taybetî matora wana kê ê hinek jî tirmîla. Dixwazî şedna li wa bikî. Ez ê bi rastî ez ê behsa xwe bikim ez rê de gelekî diçim û têm. Yanî matorê gelek bê dew hene, bi sirateke mutehewir tajonin. Siyarê hedîs çêbûne. Ji bo xwe ji bo zarokê we ji bo malbatê xwe birin. Siyarê hedîs ê qasir tajonin ê yanî ê ku şehade bi war nebe xwe ji nizanê bi bajonê em hêvî ne ji wan nake bi rastî hiş xwe hebin. Xwediyê malbatê qasra wan nake, siyara nedine wan, motora nedine wan nake, dixwaze ev tişt debit bibe bi rastî. Jiyana xelkê hemû ke hemû ser berpirsiyar e. Gelekî gelekî hewadis tên ji ji va esbaba yanî. Ana îro em dît îro pênc kes hatin cem we. Îro hadis hat ji min re pênc kes. Teban fehsa fenî ji siyarê re ji mekînê re gelekî muhim e. Ji ber ku siyara wan nake taban bû, nizanîbûn, bi wan re dirê de şikestî hadis çêbûye. Ev qadişe ku kontrolkirin ev nake yanî ev gotî. Em hêvî ne inşallah yanî miletê me hêj va dişahibe bi rastî. Saeta te xweş doktor. Gelek spas ya. Serçavên me gelek spas. Temaşvanê hêja weke we dît em hatine dawê programa xwe ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybet ser nexweşxane Mirad li bajarê Tirespiyê bû. We dît çi beşê tê de hene ê taqîgehê û ê hewarî û du odê neştergeriyê û rastîka ev xelkê baş tê de bûn. Heta xelek nû ya der derman ser Kanal Rojava TV roja yekşemba werê bên xêr û xweşiyê de dema we benê xweş bi xatirê we gelek spas.